Navê min Doktor Hesen e, endamê Hêva Sor bajarê Til Temir. Di 2015 de çetayên DAIŞ nexweşxana me teqandin. Ji ber vê yekê tu navendê tenduristiyê li bajarê Til Temir neman. Ji bo wê Heyva Sor a Kurdistanê li Îtalya avêt ser milê xwe erkê ku gê nexweşxanakê ji me re çêke. Ji bo vê yekê ev bû şolê şeş meha me dest bi nexweşxana xwe a nuh kiriye û em bi taybet spasiya xwe ji Heyva Sor a Kurdistanê li Îtalya dikin û em bi hêvî ne ku hîn alîkariyayê berdewam bibe ji bo ev meşrûeyê me bigihê talî û her wiha ez bang li hemû saziyên navnetewî ê eleqedarê tenduristiyê ne ku alîkariyê ji bikin vê nexweşxanê ji bo kê ino ev nexweşxane hem li bajarê Til Temir hem eyaletayê jî pê ve bibe. هاي مشفى كان نبني فيها ولسه ما خلصت بسبب الاوضاع الماليه والنقص المالي، وكان عندنا مشفى بسبب الانفجارات، المشفى لسه ما خلصت، ونطلب من العوائل الماليه بالمساعده لتلك المشفى مشان حال الشعب والوضع المستوى في هذا البلد، ونتمنى منكم المساعده في وضع وبناء هذا المشفى. Veya hanî meşfa me ya Temirê teqînê di meşfa me çû. Veya hanî jî an ev meşfa jî nîv dest pê kirin an av nêvî bûye. Em alkariyê ji bi hemî mileta dixwazin û ji dewleta dike alkariya me bikin. Em meşfa xwe tema bikin ji ber birîndarê me çê dibin, îsaf çê dibin. Ne textor heya nîvê şevê kes vekirî namîne. Heya em birîndarê xwe dihînin Qamişlo yan Serê Kaniyê jiyana jiyana xwe ji dest didin. Em alkariyê dixwazin em bi hêvî ne qeder îmkan hûn alkariya me bikin. Hebû îsafî bû yanî karê milet diqedan çeta teqand. Di pişt re rabû ja munezemata misteşfak ava kirin ew jî nîvçe hiştin û em hêvîn ev munezematê duwelî jî bên bi vê misteşfê bibînin. Bi rastî yanî miletê te temir zehmetek pir mezin dikişîne ji bo xatirê misteşfeya te yanî zarokek nexweş bikeve birîndarek çê bibe yanî hevalnî me birîndar dibin heya ki digihên Qamişlo digihên Serê Kaniyê digihên Hesekê pirî caran jî jiyana xwe ji dest didin ji ber ki çi îlac tune yê û em bi hêvîne ev munezematê duwelî ki li ser vî tiştî bisekinin ki alîkariyeke bidin vê misteşfê ew jî ava kirin nîvçe hiştine ki karibin alîkarîkê pêr bikin.